سلیمان دەماتە خۆش بە ئاگاهیان زیاتر دی دەربارەی کۆچبەران هێویا بەگەراوان ناشخۆمەش باژارە عەمودێ ئێدی هەند دبستان هاتن بالاکردن ژالیە کۆچبەران بە بەگەریانە کامپان ji bo vê vegera nava bajarê xwe çi dibêjin li kampa Serêkaniyê bi me re agahiyên zêdetir ji me re ragîne. Roj baş arası birastî jî bû demeke piştî got ev rêkeftinê got orta Qesedê û hikûmeta demkî de hate çêkirin xalek ji wan vegeran koçberên Efrînê û Serêkaniyê û girê spî bû. Ji xwe îro mijara me ser koçberên Serêkaniyê ne ji xwe bû demek hevdîtin gelek bi komîta penaberên Serêkaniyê gelek civîn tê çêkirin bi aliyekî be bi rêveberiya xwe re tê çêkirin aliyekî de jî parêzgerê Hesekê re tê çêkirin di nav wan de gelek nîqaşa tê çêkirin ji bo vegera Serêkaniyê rengê vegerê goyê çawa be vegerek bi ewle be got damanatên navdewletî tê de heben li wê derê hikûmeta demkî jî rola xwe tê de bilîze ji xwe berê em dizanin Serêkaniyê ji sala heta anha dagirkerî bû dewleta Tirk tê de bû çeteyên dewleta Tirk tê de bû li aliyekî de jî bin pêkirin gelek li wê derê de hat kirin lê demê dawiyê gelek agahî kete nava destê me got him karmendên hikûmeta Tirkiye yan jî dagirkeriya Tirkiye û him jî leşkerê wê ji bajarê Serêkaniyê xwe vekşandin. Li aliyekî de jî hikûmeta demkî xwe li wê derê bi cîm dikir. Li aliyekî de jî ji bo rêkeftinê û vegera Serêkaniyê jî hikûmeta penaberên Serêkaniyê bûye çend roj dest komkirina navên xelkên Serêkaniyê dike hinek agahî li ser malbatê wan digirin li ser vegera wan cî warê wan ka reng hinek nîqaşî wara tê kirin bi rastî jî do civînek wan parêzgerê Hesekê re hebû ji bo wê jî gelek şirûtên penaberên Serêkaniyê hebûn ji bo vegera wê derê rengê vegerê ewlehiya wê derê got ew ê destekê de were destekê de be ji xwe daxwaza xelkên Serêkaniyê got asayişa Rojavayê Kurdistanê vegera Serêkaniyê niha jî em nava kampa Serêkaniyê ne wek te got li vê derê me xwest em hinek nerîn bigirin lê em di nava Konada jî hîna dimeşin bi rastî jî aval vê derê jî komînek li pêşiya me ye ji xwe nava qey dikin navên xelkên yanî hejmara malbatê digirin hinek agahî ser malbatê tê girtin ew mala wan li Serêkaniyê çi pê hatiye malbat çend kes tê de hebû yanî gelek agahî tê girtin ji bo wê jî em aniha li cê komînekê ne em dixwazin em ji wan jî bibînin ew rengê kaxeta got tê imzekirin jî ka deqakê mamoste merheba ji te re serçavan sale ana hûn li vê derê navê xwe hûn Serêkaniyê ne kampa Serêkaniyê hûn Serêkaniyê ne hûn li vê derê navê xwe qey dikin ji bo vegerê tiştekî bo re nîqaş dikin çi agahiyê ji we distînin çi nîqaş tê kirin bo re والله her çeşme sual dikin ama hemû çeşme sual dikin ji bo vegera Serêkaniyê hûn çi dibêjin mesela malê we xerab nebî kuruniştine çem şexsin ev sual dikin ji bo hûn vegerin Serêkaniyê çi pêwîst bi rastî jî ewlehiyekî li wê derê demanek dibe gehe bi got hûn vegerin والله her çeş lazim ma mal güçlü tiştekle ma var ji bo ewlehiya we bi rastî daxwazê gelekî hebe got asayişa Rojavayê Kurdistanê اكيد اسايشتنا بهم شو فكر كان اساسي فكر اسايشتنا به مثل امن عامتنا به ضمانتنا به شو اساسي فكر em ê li vê derê jî dayikeke roj baş ya باش صاحبي ana hûn navê xwe qey dikin ji bo vegera Serêkaniyê ji xwe daxwaza wê heft sal hûn vegerin rengê vegera we hûn dixwazin çawa ام غازن اسهيش مرهري ام بي اسهيش نور حوالي ما مرهر ام كره ام نور هر جمع بين مستانه ام غازن حوالي مرهرن وكبري ام جي خودي شهيدانن مالبات شهيدانن ما بقى شهيدان جبو چه جبو حوالي ما مرهر سپاس یادê bixêr û xweşî hûn veger bes aras deqakê binê mamoste deqakê bes em aras ev istîmara gotê da navên Sulasiyê navê jinê hejmara kesan di malbatê de hejmara telefônê ji kîja pêkhatiye taxa wî li Serêkaniyê kure ji kengî de koçber bûye û hinek agahiyên de jî yanî wektî bînî tê de heye ev tê komkirin li ser koçberên Serêkaniyê yan jî ji bo vegera Serêkaniyê ji xwe xelkên Serêkaniyê heme
يعني جحف صالاده كارو خبات دكرنج بو وگری بلی آرس نوشگان ما سلیمان طویل گلکی سپاس تباوکی زندیج کامپا سریکانیه یا باجار حسک الگلم حاضر بو بهبیا اوروج زوترین دم دوره و همه کوچبر بگرن وارن خوا گلک سپاس